Navê min Ehmed e. Ev e 66ê 65ê ez vê şolê dikim heta nûke. Jiyana min û şola min îş ev e biya û serfiyatîş bere bere berê wexta ez berane digeştê nûke belê nûke kêm e. Kurdistanê gelek çêş pêdivêtiyê pere ye. Cewal tivê hebît. Bendik du reng spî û reş tivê hebît. Tatîş hebît. Çapanîş hebît. Telêsîş hebît. Pîşîş hebît. Wêje ewa çiça xira dê geynîne êg bi dirwarê û bi desta bi zerbê mila dibîte Kurdistan cil. Ewa kefa dest çi ye? Kefa dest, kefa dest. Ewa ji meqes ke cewala pê dibirî. Ho. Wekî kelexe ye. Cewala pê hel dibirîn û ewa ji kêrke bendkê pê dibirîn. Ewa hej bendkê reş û spî dikeyne kiştek. Ewa jî dikeyne kiştek berêk da beyne xarê dibîte kiştek. Reş û spî dê derkevît dê holê hêtê. Aha dibîte kiştek çarlayî dikeyne ahu. Da qayim bibî da heqê me heram nebî. Aha ewa kiştekê wan e. Eveş eve ye wan. Eveş bo bo layê qepûcînê qelpîşa Kurdan e. Eve dibêne vê qelpîş ev şîrne ya êre ye. Ya ve ber milke ye hê. Bes ya li qelpîşê ye û ber milke ve. Eveş ya tertîpdanê ye ku tertîp deyn. Eveş çekuça heke min dagirt wexto dê çekuça dohê me bê ku da ev şirîte ew ê kişteke wexto peyd bibin da kurta jî şil debît. Eve pêvaz kuton kurton.